Dem baş, bînerên hêja careke din xêratina we dikim di xelekeke nû ji weşana Facebooka Zindî ya Dengê Amerîka û hunera dîjîtal. Hêvîdar im ku tenduristiya we baş be û rewşa we di vê dema hanê de rewşek baş be, geşbîn bin. Tev ev nexweşiyê ku li seranserî cîhanê çêdibe, lê dibe ku dilê me xweş be û em ê bi rêka hunerê hinek tiştê xwe jî bi we re par bikin. Silav Ferhad, tu jî bi me re yî îro. Silav dem baş, dîsa bi xêr hatî û ez jî silavêkî germ bişînim ji hemû temaşewanên me yê hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin. Weşanekî nû Luqman dest pê kiriye, hunera şîwekariya dîjîtal. Temaşewanên hêja hunermend Luqman Ehmed wê programê her roja sêşemê duwazdehê nîvro bi dema Washingtona paytext pêşkeş dike. Em benda rexne û pêşniyarên we ne û pirsekî wey jî hebe hûn karin ji me re bişînin ku ez li vir bigihîjînim Luqman Ehmed ku bersiv bersiv bide ser wê hunera şêwekariya dîjîtal ka çawa tê bikaranîn, mirov ji bo çi bi rastî wê hunerê bikar tê û gelekî giring e, gelekî pêş ketiye îro em gelekî dibînin ku dinyaya hunera îro, dinyaya em bêjin mîdya, şêwekarî û gelek deverên din, grafîk dîzayn, ser cade û kolanan em her derêkî êdî wê hunerê bi rastî hunera dîjîtal tesîr jiyana me kiriye. Em benda we ne hûn ji me re binivîsînin ku li ku tevlî wê weşanê dibin û ji kerema xwe ji me re binivîsînin li kîjan bajêr, li kîjan welat ku em jî li vir bibînin. Ez bi soranî jî bi xêratin bikem Luqman. Ezîzan û xoşewîstan pexşekî dîke rasteoxoman li ser hunerî şêwekarî dîjîtal ke hunermend Luqman Ehmed pêşkeştaneke destî pê kردووە لە هەر کوێ ئەم جیهانە کە ئێستا ئێمە ئەبینن هیوادارم کات و ساتێکی خۆش بەسەر بەرن ڕەخنە و پێشنیارەکانتان بۆمان بنێرن بەسەر سەر و بەسەر چاو هەروەها پرسێکیشتان هەبوو سەبارەت بە هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ هونەرمەند لوقمان ئەحمەد لێرەیە کە وەڵامتان بداتەوە هیوادارم لەگەڵمان بن هەتا کۆتایی بەرنامەکە لەلای خۆتانیشەوە بڵاوی بکەنەوە زۆر یارمەتیدەر ئەبێت بۆ ئێمە و بۆ پێشکەوتنی بەرنامەکە لوقمان کەرەم کە. بەلێ فەرهاد گەلەک سپاس بۆ ڤێ بخێراتنا خوش کو te soranî bi kurmancî jî te da. Ê min ji aliyê min de silav carek dinê û heger hûn jî karibin ji aliyê xwe par vekin wê baş be pirsê we hebin wan pirsana bişînin. Em hinekî li ser teknîka dîjîtal kar dikin. Ji ber beriyê niha Ferhad jî anî ziman dîjîtal hunera dîjîtal hunereke li pêş dikeve niha û derbasî gelek devera dibe. Em dixwazin ku bi we re hinek tişta par vekin. Ev yek ji bernameyê ku dîjîtal bi kar tîne ber em zanibin gelek bername hene, software hene, çêbûn niha û li pêş ketine lê em yekê bi kar tînin ku alîkariya we bike. Hinek beşekî hunerî tê de yî, beşekî din beşekî grafîkî tê de yî ku her du bi hevdu re kare berhemek baş çêbike û ez hêdî dî bi we re tişta parve dikim. Caran dubare jî dikin ji ber ku ji bo di bîra we dibimîne teknîkên ku bi kar bê. Di vê dema hanê de yanî di nava weşanê de dixwazim ku hinek tişta şanî we bidim bi lez ku hûn fêr bibin. Heger pirsê we hebin pirsa bişînin wê gelkî baş be da ku ez jî karibim vê de bersiva bidim. Em îro hinekî li ser meywe çawa em wan çê bikin. Meyweyê ku em ana dinya ji xwe havîne gelek meywe bi qedir bûne. Dilê mirova hênik dike, xweş e, xweşiyê dide me re. Em ê hinek tişta çê bikin li vê de û bi teknîka dîjîtal û em ê rengekî hunerî ne rengê grafîk em ê bidênê, em ê hewl bidin pêşî wek grafîkê çê bikin li duwêna em ê tiştekî hunerî derbasî na bikin da ku xuyan bibe tiştekî wek berhemekê ku me bi dilê xwe çêkirî wek bi renga çawa mere firçê çê bike. Mere kar gelek şêwazê wê hene. Rengê av heye, rengê rûn heye. Lê belê ez ê tiştekî gelekî asan çê bikim ku ew ew materyal di nav Procreate bi xwe de hene. Pêwîst nake ku gelekî em tişta çê bikin ya daxwaz bikin ji derve. Pêşî werin em Procreate vekin û ez ê werim pelekê nuh. Li vê deverê hûn wek hûn zanin ku pela me me gotî 2300 bi 3000 a ew ji bo pîvana wê ya baş e. Wextê ku ez klîk bikim bi dirêjayiyê ez dikarim wê bikim panê. Heger ji mir şêwaza min bi aliyê panikî be ez dikarim yekser her du tiliyê xwe dînim ser wek hûn dibînin niha dizîvire û ez ê berdim hewlo bikim li halê xwe vedigere dibe ew tiştê ku ez dixwazim. Niha li cem me ev amade ye. Em çi şê bikin? Em dikarin heger di bala we tiştek tune be, em dikarin ji wêneya bînin. Niha malperek heye, ez dixwazim goşanî we bidim. Ev malper. Eveya belaş e, tiştê ku dadixînin belaş dadixînin. Hûn karin ji wê hinek wêneya daxînin, wêneyê ku bixwazin. Çi wêne hûn daxînin û ja ji ber wê hûn bigirin, min hinek tişt daxistin, bes tenê şanî we bidim, ji ber ku heger mere nizanibe li cem xwe ji mejiyê xwe çêbike, hûn dikarin sûretekî bînin û wî sûreta bi kar bînin. Sûret çend şiklê wê hene. Yek jê em dikarin derbasî hundirê pela xwe bikin. Ê ku baş nizane kapî bike. Em ê bînin jê re bêjin add li kêlekê, ez ê sûret derbas bikim. Ev yek ji tiştê gelkî asan e. Û ez ê sûret bînim, ez bêjim sûretekî ez kîjanê bêjim bera pirtiqal were. Min pirtiqal anî bala xwe dênê çawa hat vê de ez wê zikarim niha wê li ser wê herim şiklekî jê bigirim bi xeta xwe bi xetek zirav û ez bikim wêne bi kar bînim. Ev yek. Ya duyem heye ez dikarim herim ser canvas û li vê de jê re dibêjin reference. Wextê ku ez referansê klîk bikim li cem me wek pencera çûçik li kêlekê derdikeve. Ez karim bêjim image û ez bêm import ez wê sûretekî bînim ji derekê. Ez werim vê de dîsanê vê sûreta bînim vê de bala xwe dayê hat vê de ez dînim kêleka alîkî kîjan alî baş e ji wer vî alî ya vî alî û hûn ê sûret ji ber bigirin heger hûn bixwazin. Ev jî şêwazeke ku hûn karin bi kar bînin. Şêwaza din ew berê me me bi kar tanî berî ku veya dakeve. Hûn karin sûret wextê ku ez destê xwe hewlo bikim, bilind bikim piçekî. Hûn dibînin niha min destê xwe ji binî de piçekî bilind kir. Ev ev em bêjin eykonên ê ku ez bi kar tînim derket. Ya wêneya yan jî em bêjin websayda ku me bi kar tanî hûn karin bînin bikişînin wê bînin kêleka Ewlo manî vê de hûn dibînin manî kêlekê wezber dim li cem me wisa derdikeve. Wela Xwedayê bi çawa çêbû li cem me ez wilo ez dikarim tiştê ku ez bixwazim ez karim lê binerim û li vê de her du bû du alî. Pencerak bû ji bo karên pencerak dinê ji bo websayda ku ez bi kar bînim ya jî wêneya wên sûretên xwe ez bînim dînim wê de. Ev jî yek heye. Lê belê ew ya nema gelekî bi kar tê piştî ku ew Rengê referans çêkirin a ku mere ser canvas, tê her ser canvasê û li binî daniyê referans hûn dibînin. Wextê ku ew aykona ez klîk bikim hewlo ji min pencerak derdikeve. Ew asan kirin ji ber ku hinek xelk berê zehmetî dîtin. Wextê ku pencere dibû dinê vî biçûk dibû yek jê û nikarîbûn bibin û bînin, ev çêkirin ku asantir e û rehetir e. Ka bere qenveya em Çî bikin em bînin û ya dinê jî ji bo reng hûn renga jî karin çawa bikin rengê me li vê de hûn dikarin reng yeko yeko bineqînin ji vê destê xwe dînin ser wî rengî û bineqînin lê belê Procreate tiştek çêkirî ku hûn reng karin ji vê ev ev tabloa hanê hûn dibînin ez karim rengê wê ê temamî ê ku tê bi kar hatin giş werin ji min bibe têkevin rêzekê de ez ê werim vê de hûn dibînin ez hatim ser Ya wek pencerê biçûçik, aykonê biçûçik li jor plus heye, zaid heye, ez klîk bikim, ev ya li jora renga hûn dibînin li aliyê min ê rastê, ez klîk bikim, wextê ez klîk dikim ji min re dibêje tu çawa tu renga ji kû de dixwaze. Ez dikarim jê re bêjim ji min re ji wêne, new from photos, ez karim ji sûreta bînim. Wextê ez wilo bikim, ez dibêjim a vî sûretê hanê ê li jor hûn dibînin ê pirtiqalê. Ana li cem min hûn dibînin ev pencera jor a herî jor ev renganê ku hene, Evana, evanê jor, evana rengê ê di hundirê vê tablohanê dikişî ji ber xwe ve derdixîne bi şêwazekî otomatîk û ji mir dîtîne ber destê min bêje ew rengana lazim in. Ana baş e em ê em ê çi bikin? Rengê min jî wa çêbûn li cem me hazir in ew renganê ku ez bixwazim kar bikim. Ez werim ser pêşî ez şiklê xwe ew şiklê hanê çêbikim û ez êdî dî rengîn bikim. Wek hûn dizanin ev ya wêne ye, êm em ê şiklekî çêbikin, em ê bikin wek rengekî hunerî bidênê. Baş. Niha ez çi bikim? Ez ê werim pêşî qatek nuh çêbikim li jora wêna. Qatek nuh çêkir. Qata binî ya ku berê me behs kiribû, ez werim piçekî opacity yanî zelalbûna wê piçekî kêm bikim ji ber ku hewlo bikim roniya wê ji ber ku ez bibînim li çi di bin wê de heye hûn dibînin? Her ez bi aliyê çepê tînim zelal dibe. Me ana wilo kir. Baş e, besî min wilo. Ez ê werim ser ya jor. Hûn dixwazin berî her tiştî hûn dixwazin sketcha xwe çêbikin ya hûn dixwazin yekser jî werin kar bikin. Em ê bêjin heger me sketch çêkir wê dawiyê dîsanê carek din jî hûn divê hûn kar bikin ji ber ku sketch nayê dagirtin. Ema ku ez bi reng dagirim ez ê werim berî her tiştî. Ez ê werim firça xwe bînim. Sketch heye, sketch wextê ez çê bikim ez wek sketchê dihêlim, dawiyê ez bikim referans ez bi kar bînim û ez karim yekser jî karê xwe berhema xwe pêk bînim ku ez werim kaligrafî û ez bêjim monoline bibim, monoline ji ber ku xet tê dagirtin wextê ez wilo bikim xetam tê dagirtin. Baş. Ez wê dîsanê bi qata ji bîr nekin qat gelekî girîng e. Layer gelekî girîng e. Bera her layerek li halê wê be ji ber ku em karibin bi wan kar bikin. Em ê pêşî berî her tiştî werin rengê ez ê werim ser reng ev rengê pirtiqalî. Ev renga em ê bin û ez ê firça xwe hêdî hêdî ez ê rengê pirtiqalê çêbikim. Ev rengê pirtqalê. Min li ser wê bir. Min dagirt, hat dagirtin niha li cem min. Ez ya duyem werim qatek nih çêbikim, îja ev şaxikê wê çêbikim û pelayê çêbikim li halê wê û li ser kar bikim. Pelek din çêkir, ez ê werim rengê xwe biguherînim, rengê kesk, ev keska û mezin bikim. Li gor xwe hûn çawa dixwazin veya biçikî biçûk bikim. Dibîn ez ser derim tiştekî zêde ez nakim yanî ez dikarim wê bi destê xwe jî çêbikim lê belê ji bo ku min ji wer asan bikim tiştekî asan yanî yek bixwaze karekî bike karib vê şêwazê bike dîsanî qatek nuh çêbikim ez ê dawiyê werim ew teknîkê ku berên fêr bûne alfa lak û clipping mask her duwa jî em ê bi kar bînin û hinek firçe da ku em karibin rengekî bidênê, rengekî li gor dilê xwe, şêwazekî ku em dixwazin. Niha em qatek nih çêkir, ez ê werim ser pelê, çekê zirav bikim û pela xwe hêdîka ji bîr nekin dibê xeta we girtî be. Belê Luqman ez bawerim em berê jî wê teknîkê ser çûbûn ku çawa mirov ji dîmenekî tiştekî rake Belê. û skeça xwe rake û pir rehet karê pir Belê, bi belê asanî Ferhat. karê tiştên Belê me wisa berê bî. stendibû ana me wilo carek dinê me hinkî dubare kir ji ber Rast e ku pir baş ez dibe. dixwazim ku Erê. di bîra yanî bînerê me dimîne ku ew karibin ji bîr nekin. Yanî tiştekî asan e ew kesanê ku zehmetiyê dibînin Ji ber ku bi karibin bi karibin bi şêwazekî bi kar bînin, ez bêjim heger fikra wan baş negê ya destê wan baş negê, karin bi vî rengî hanê gelekî asan e tiştekî sûretkî bînin û ji ber bigirin bi vî rengî û ca karê din ê ew dimîne ser wan. Dîsanê jî karekî hunerî tê diheyê dibê ku li ser kar bikin. Niha ez ê vê jî ewlo bikim. Ez vê jî ew jî dagirt. Niha li cem me şiklê me qediya. Baş e. Niha li cem me çi heye? Ber ez bibînim. Ana ew sûret heger ez wê dîsanê vegerînim û pestiyayna zêde bikim. Ji min lazim e ku ez van rengê paş çê bikim siya wê hûn dibînin siyek li paş heye li binî heye. Ev heya hûn karin bikin referans li cem alîkî ya jî sûretê xwe biçûçik bikin ahwlo ahwlo bînin alîkî ahvê de hûn dikarin wilo jî bikin. Ê bixwaze ahwlo min nêzîk kir. Manî vê de ji bo ez bibînim ka çawa ye. Heger hûn bixwazin. Heger na jî serê we dimîne hûn karin ji ber xwe ve çêbikin. Niha berî her tiştî ez rengê şîn bînim. Ez werim qatekê çêbikim li jora wê. Ev dibe qata bengehîn ya ku wê karê min tê kev ser de. Dagirim. Niha hat dagirtin. Baş e li vê de hûn dibînin heger hûn sûre dibînin li vê de wilo piçekî spî heye. Ne giş şîn e. Hêdîka ez ê werim. Ez karim destê xwe dînim ser, ez karim werim palette ah li cem min li vê de heye rengê biçekî vekirîtir e. Ez ê werim û ez ê rengê xwe firça, kîjanê firça ya airbrush û ya soft yanî ya mezin ez ê hêdî ka werim li kêlekê, li kêleka li kêleka ev wêneyê xwe pirtiqala xwe li jor li vê de biçekî meztir bikim. Hûn dibînin belkî gelkî ji wer diyar nabe lê belê hinekî vekirî dikim rengê wê û ji aliyê dinê jî ji binê cînkî vekirî dihêlim. Em ê siyê dawiyê çêbikin siya wê. Ana li cem me ev ya bengehîn çêbû. Ez ê werim niha ser pirtiqala xwe. Pirtiqal ez dikarim bikim elfalak û dikarim werim bikim clipping mask ser wêna çêbikim. Baş bala xwe bidê mê ka çawa yî hûn dibînin rengê wê û ne rengê sade yî wilo hinek niqut nav de ne em karin wan çêbikin. Baştirîn tişt go ez werim ez bikim bera bibe alfa lak. Alfa lak ji ber go di hundirê wê tenê de yî ez ê ser wê kar bikim dernakeve. Ger alfa lak li vê de hûn dibînin wextê me re klîk bike alfa lak çi yê di ser reng tenê kar dike. Ez binirim bê ev ev ketî ka kaxet ketî bin wê de. Ez ê vê kaxeta ev û ev her duwa wan bigirim wan girt ez ê wan bînim bin pirtiqalê. Ehwilo. Di bin wê de ne. Niha ez werim seriya yekê seriya duyem qata duyem pirtiqala min niha li wê de ye û ez ê werim hêdî hêdî bi renga îja kar bikim. Rengê piçekî tarî dest pê bikim û hêdî hêdî li ser kar bikim. Firça xwe werim firça xwe berî her tişî bineqînim. Firçek zivir lazim piçekî hinekî hişk be û ez dikarim werim em ê hinika biceribînin bê kayî heger bi dilê me bû em ê bi kar bînin ne bi dilê me bû em dikarin werin ser kaligrafi charcoal charcoal ê komirê ne ewana hinek tiştê xweşik di nav de hene me re kar bi kar bîne. Kanîz ana hatin vê de û ez ê biceribînim hinekî rengê wê na rengê reş hûn karin destê xwe dînin ser reng hûn karin vê de bineqînin hûn dikarin ji paleta ku me berê neqandiye werim a vê de û ez ê werim niha alfa lakim bala xwe dên min kirî alfa niha amade ye firça min mezin bikim hinekî. Hinekî opasîteyê kêm bikim. Piçekî rengê wê vekim hinekî. Ez werim ser vê de. Ana Ez bi renga tenê ana tiştekî nakim, tenê bi renga hêdî hêdî firça me, min firça xwe neqandî, firçek zivir hûn dibînin çawa yî. Ne rast e, ji ber ku rengê pirtiqalê ji wilo ye ez dixwazim wê bi kar bînim. Û hêdîka ez li jora wê derim û têm a wilo û rengê xwe diguherînim her carê. Firça xwe jî piçekî biçûk bikim, mezin bikim li gor şiklê ku ez dixwazim. A wilo. Xwedî bi çaw hêdî dî şiklê wê derdikeve îdê li cem me. Ez dîsanê werim piçekî rengê tarîtir û mezin bikim, firça xwe jî biçûçik bikim hêdîka kêlekê. Ev jora wê ye. Hewlo bikim. Tenê em dilîzin yanî ez wilo bêjim beraq em em vî navî lê bikin. Hêdîka li dora wê derim û têm ji ber ku ez dixwazim şiklekî wilo xweşik derkeve. Guhertin wê gelek tê çêbibe. Ka ez firça xwe biguherînim hinekî bikim ya ziravtir. Û reng rengê xwe ez hinekî bi alî zer diherim. Çekî zerbûn têxe vê de di. Dîsanê pirtiqalî. Pirça xwe biguherînim. Serim bera bibe. Ez bêjim bera ev be. Ez tenê çarkol dibim. Çarkol çima ji ber ku zivr e. Şikilê wê, şikilê ku ez dixwazim didime. Hinekî çekî spî bikim. Wilo cemê hêdî hêdî şikil derdikeve. Bînin çawa dibe. Gelekî nêzîkî hevdu bû wek hûn dibînin. Îca te dî mere ser kar bike heya got bixwaze heya tu bê bes yanî go yek dilî wî razî bû bê ez wilo dixwazim hew xelas temam her tişt îdî baş dibe. Ez vê jî wilo li vî alî hinekî hinekî din bidêmê reng birim aliyê din. Sorbûnê piçekî zêde bikim. Û werim vekirîtir. Piçekî wextê dixwe biburin ez dixwazim ku hûn nas bikin çawa mere li ser kar dike. Al cem e baş e dilê min e. Ez dixwazim qatekê li binwê çêbikim, qatek dinê çêbikim û wê qatê bînim binê gişa. Ewlam anî vê de. Veya ji bo çî? Ji bo tariyê, ji bo ez ew bikim. Rehet dibe yanî gelkî rehet e hûn karin bi firçê çêbikin, firçak tarî yan jî hûn karin. Belê Luqman ez dîsa dixwazim behsa wê mijarê bike ku wan xatan çiqas giring in. Belê bi taybetî gelekî gelekî girîng wek tu dibînî yanî bi qata em kar dikin heger qat tune bin karê me piçekî zehmet dibe ji ber ku ew dibe ku yek serbora wî hebe yanî yek berê kar kiribe zanibe ew hunermendanê ku kar dikin heyanî ê baş jî gelek baş kar dikin rengek heyî ji kar wextê ku qat gelek dibin dikin grûp yanî tu wan bi hev du ehwlo wextê ez ehwlo dikim hûn dibînin wextê ez wan kom dikim bi hev du re li jor çi derdikeve li jora hûn dibînin li aliyê min destê min yê Rastê daniyê grûp dibin grûp ji ber ku rê li ber me hindik dike. Heger ez qatê min gelek bin, meselen ew hunermendê ku kar dikin, tabloyekê çêdikin gelek qat tê de ne. Nikarin carna şaş dibin ji ber lo dikin grûp grûp. Xilas dike yekê grûpekê çêdike dawiyê de rê ê din dariyê de rê ew bi vî rengî. Bes qat bê wê nabe yanî her gavek dibê qatek wê hebe. Ji ber ku wextê tu têkelî hevdu dike pir zehmet dibe caridinê tu vegere û tu wê serrast bike. Wextê bi qata bi asantir dibe karê me re û kar jî baştir dibe. Ji ber wilo ez gelekî li ser disekinim me dibêjim lazim qat ji biney ji bîra kirin qat karekî pir girîng ji bo me. Ez werim niha me qatek nih çêkir li binî de ev bi asiyê ez werim tarî rengê tarî hev rengehanê ya jî werim rengê şîn. Ber ku şîn e, bera piçekî tarî be. A wilo, ez ê firça xwe monoline ez ê ji binî dibim. Hûn dibînin groverekê a wilo bisekinînim. A wilo, ez ê bigirim li gor xwe li ser tamam. Ez wê bînim. Tiştekî. Carek din dest çêbikin ji ber ku bi hevdû ve hatibûn girêdan. Ha baş wilo. Ez werim dîsanê bigirim. Ha wilo. Wê zira bikim çekî. Free. Bînim ortê. Hinekî din. Dîbê çawa bû û ez ê dagirim bi vî rengê hanê rengê tarî. Ez çi bikim niha li cem me tê bîra we li cem me Gaussian Blur heye ser destê çepê Gaussian Blur re klîk bikim ji bo ez vî rengê hanê hûn dibînin ez êdî dî wê ew renga zelal bikim ahwlo. Bes wilo ez ê werim ana wê dîsanê bigirim bînim xweşik bînim ber wê û wilo ez ê ana bi bi çi bi jêbirê werim ser ya airbrush û ya mezin û firça xwe hêdîka hewlo jê bibim. Dibînin? Zelal dikim vê de. Ne giştikî piçekî jî. Baştir e. Belê dîsanê bi hêdîka li jor. Niha li cem me hûn dibînin çawa derket hêdî hêdî ew şikla li cem me diyar dibe. Niha dîsanê werim ser pirtiqalê û ez dixwazim ji binî de dîsanê werim rengê tarî firça xwe bikim dîsanê werim ser firça goberê me bi kar kir çarkol ez werim vê hanê û ez tarîtir bikim piçikekî bera tarî be mezin bikim ji binî de ji ber ku ez dixwazim mezin firça min biçûçik bikim. Hinekî tarîbûnekê bidim wê. Ez vê de hinekî din tarî bikim. Biçekî din tarî bikim. Niha ez werim ser vê de, vê de jî biçekî nîde ciyesiyê Penî firçê hindikekî tarî bikim ew jî pirçîskekî. Niha dibînin çawa derket min re hêdî dî şiklê me ew şiklê hanê nêzîkî hevdu dibe. Ez ê niha werim ser ser îca pela. Ev şaxa wê ez ê dîsanê wer bikim elfalak. Baş e. Û ez ê werim firça xwe li cem min ka ez lê binerim çi lazim e, ronî. Min e bala xwe din kêleka wê hinekî ronî hatiye, li dorayê piçekî tarî ez ê tenê piçekî bi kar bikim ku ez nehêlim giştik tarî bibe. Ez ê werim ser rengê kesk û vekim hinekî bera vekirî be. Ahwlo. Firça min dîsanê werim ser bera ser çarkol be. Çûçik bikim. Werim kêleka wê. Hûn dibînin çawa ji kêlekê de ez dibim ji wer xwanê dike belkî ez kapçekî mezin bikim ji ber ji bo xwanê bi ji wer e. Ez wê nakim soft wê soft brush. Soft brush yanî a nerm. Ez dixwazim piçekî ew bi a charcoal biriyê ji ber ku ew dihêle wilo şax xwanê bike nerast derdixîne gişî ew alîkariyê dike ji bo ku ez wê bi kar bînim. Firça xwe biçûçik bikim hewlo hêdîka ciyê ku lazim be destê xwe bi hêl deynim ser zê deynim ji bo ku sî xwanê rûnî bêtir xwanê bike ciyê hindik be zê hindikekî dînim ser hewlo Vê de jî. Û ez werim çekî tarî bikim bera wer ser tarî jî aliyê derve. Aliyê din. Niha hûn dibînin çawa çêbû? Ez werim ana ji ser pilikê, pilik jî leyerek li halê wê ye. Manî ser wê pilika hanê û ez ê dîsanê rengê kesk bînim û ez ê vekim hêdîka ew li piçekî vekirî bikim û li ser kar bikim. Tenê hêdî ji bo ku rû mesela rûniyê xwanê bike ji min re. Hewlo. Û ez karim werim ser bêjim ser sketch. Çima sketch? Ji ber ku ez dixwazim xetê wê çêbikim sketch. Ez bêjim sketchê û ez xetê wê piçekî vekirî bikim hewlo. Evana xetê ê ew di nav da di nav pela de wilo hene. Dibîn ez mezin bikim ji bo xanê bijwar bêtir. Min ji bîra kir ez bikim el felak. Ji bo hûn pê zanibin min tiştekî şaş kir lazim min bikira el felak berî ku ez kar bikim. Hewlo xetê wê çê dikim. Û dîsanê werim firça xwe ya dinê jî hindikekî li wê de çê bikim û ez tarî bikim carek din piçekî tenê ez bi wilo ev karê îja zêde yî yanî karê yekî go piçekî zanibi dixwaze şiklekî hunerî bidê û ez werim firça xwe dîsanê werim ser çarkol çarkol li binî yanî rengê komirê firça min a yekê û ez hinekî vê de tarî bikim. Wilo. Ez werim rengê bînim viyalî. Ez hinekî rengê wê serraz dikim. Hûn dibînin çawa ez bi renga dilîzim. Tiştekî din ana ez nakim rastî. Niha hûn dibînin çawa rengê min hêdî dî derdikeve. Ez nahêlim bi bi rengek tenê. A binî jî zê werim ser wêna piçekî tarî bikim îja. Tarî ji ber kêlekê de. Wilo daxînim. Tarîtir bikim. Ah wilo. Ez ê hêdî îja bikişînim. Mezin bikim. Û îsanê werim ser keskekî vekirî kêlekê. Û werim dîsanê rengê tarî ji binî di vir got daketî binî. Û werim rengê vekirî hinekî vekirîtir. Niha cem me amade bû. Ez rajim bala xwe dêne çawa bû. Hûn dibînin çi qise nêzîkî hevdû ye. Hûn dikarin hîn jî kar bikin. Yanî hûn jî meselen ku bixwazin hûn karin gelek kara li ser bikin. Yanî ez bixwazim niha hûn dibînin ev pirtiqal li vê de li cem me Ev pirtiqal li cora wê wek pitika heye wilo tiştê hûrik hene. Em dikarin waya çêbikin lê ji bo me got bera li zehmet nebe. Çawa me re kar çêbike hûn dibînin li cem min jî hinek heye. Lê belê ez dikarim wextê ku ez bixwazim firçe hene, firçeyê wê taybet hene. Sprey zorim ser sprey aha ev dibînin ev nuqtana derdikeve ez wê zer zira bikim û ez wê hinekî hewlo zira bikim spî bikim rengê bera Pirtiqalî be, pirtiqaliya werim çekî bera vekirî be. Ez werim ser pirtiqalê. Bin çawa ez karim Sprey min danî ser ji bo ku wilo bibe bi rastî jî wek wek rengê pirtiqalê vekim dîsanê halo hinkî li ser bibim rengê zer piçikekî. Ferhat çawa yî? Belê Luqman, bi rastî pir xweş, pir balkêş mirov ew dixwaze niha pirteqalekî destê wê de heye. Em dikarin çawa niha em raştî hûn dibînin? Vay ev pirteqala Ka Luqman eger ji kerema xwe bikaribin time lapsa wê jî bibînin Belê. û baştir bibe ji destpêkê heta niha çawa hat çêkirin. Belê Ferhat temam. Ez ê mezin bikim û em werin dest pê bikin. Belê pir balkêş demekî kin de hema dibêjim nîv saetan de ewsa ewêkî hat çêkirin bi wê awayî. Belê. Bi dît bê çawa hat çêkirin îja ev ev karekî yanî hinekî piçekî zêde kir ji ber ku ez dixwazim ji wer şirove kir bê çawa ye. Em ka tiştekî din çêbikin. Em werin sûretekî bînin û dîsanê wê kar bikin. Çawa em karin jî sûretekî bînin û bi teknîka xwe li ser kar bikin. Em carê dinê werin pelekê vekin. Vê pela bera dirêj be û ez ê werim. Ferhat em çi bînin? Tu çi dixwaze em çê bikin? Luqman ez dibêm çi bala te dikişînî? Her tim reng xweş e em karin gîlasekî bînin eger gîlas te çênekirî gîlasekî belê. Hûn dibînin? Min dîsanê derbas kir eynî meselê min derbasî hundirê pela xwe kir. Wek hûn dizanin ez dikarim ji ber wê bigirim ez dikarim xeyala xwe jî çêbikim lê ez şirove dikim niha da ku hûn jî karibin li cem xwe bi kar bînin. Hûn dibînin? Niha ev piçek kar li di hundirê wê de piçek kar ev ev nuqtanê ku hene evana divê ku em ser kar bikin piçekî ez ê bi lez çê bikim û em wê bigihînin dawî. Niha li cem me em dikarin dîsanê renga çê bikin werin ser reng û li vê de jêr bêjin werin ser aykonê reng jêr bêjin plus yanî ji mir zêde bik sûretê ê rengê di hundirê vê sûretî de giş wê werin cem me. Ew yek. Hûn dikarin bi destê xwe her carê rengê hûn bixwazin destê xwe dînin ser, hûn dibînin. Niha ez destê xwe dizî ku roverek derdikeve li heger hûn dibînin. Ez dibim ser kîjan rengî ew renga derdikeve ku ez bixwazim. Ew jî heye. Û ya dinê jî hûn dikarin ji ber xwe ve yanî xeyala xwe bi kar bînin. Bira eveya bi û ez werim jêr bêjim piçûçik hewl û hinekî zelal bik piçekî ana ji min re. Werim firça xwe kar bînim. Em werin rengê berî her tiştî dixwazim reng rengê herî sor ev rengayê û zê werin firça xwe hewlo bikim yekê qatek neh çê bikim li ser wêna Firçam wê çi be? Wê kaligrafî be. Monoline be. Rengê sor. Ez ê werim ana çi bikim? Groverê xwe çê bikim. Bînin. Destê xwe nêzîk bikim. Ta girt. Ya din jî Ew jî min dagirt. Baş her du cem çêbûn. Ez niha çi bikim? Werim şaxa wan qatek nuh çêbikim. Werim şaxa wan jî çêbikim rengê kesk. Renga baş e. Ez ê werim pirça xwe biçûk. Ez binerim pêşî vî qatan temam e. Belê. Berê min gotî dibê hûn bigirin rengê xwe. Niha ev jî cem hat dagirtin. Ya jor jî jora vê jî qatek neh çê bikim heger hûn bixwazin û rengê bineqînim. Çekî tarîtir û jêr bêjim. Niha qatek neh çêkirî belê ez werim bê jî bigirim. Ev kumkê serê wî. Niha li cem min temam bû. Niha ez ê vana bînim jor, veya bînim jor û ez werim îja ev renga ez vegerînim wek berê û ez rengê xwe ez wê bînim sûretê xwe vî sûreta bînim jor derxînim jê de hinekî biçûçik bikim wilo bînim jor ji bo gol ber çavê min bi eger hûn bixwazin lê binerin wilo çêdibe hûn karin bînin bikin pencere jî çilo jor baş be wilo bikin. Niha berî her tiştî rengê ê ê dawî. Min destê xwe danî ser hûn dibînin çawa reng derket cem e. Qatek nehv çêkir û ez ê wê qata bînim biniyê. Binê gişayê. Wilo ev di a binî de yî. Min da girt, li cem min reng hat dagirtin. Dikarim hinekî niha li cem min rengek tenê yî, tiştek nexistine nav de, tawiyê sî heyî hew. Îja ez ê werim ser Lasê xwe wan kar bikim. Ez ê werim ser a yekê û hûn dikarin wek min got hûn karin alfa lak çêbikin. Alfa lak û ez ê werim îja bi reng hêdî hêdî li ser kar bikim. Çi ji min lazim e? Ez werim ser airbrush û ya medium. Medium hêdîka rengê wê bineqînim. Rengê pêşî berî her tiştî rengê tarî ye. Dibîne ez destê xwe dînim ser wê na rengekî tarî dineqînim ê herî tarî. Ev ê tarî ye. Hêdîka kêleka wê. Dibînin ez çawa ji kêlekê de dest pê dikim. Ha. Û li kî de yana ciyê siya wê jî li ortê dê li vî aliyê ew ya jî ez ê werim rengê bineqînim. Ev reng e. Ez ê werim ji vê de dest pê bikim. Pirça me hindik hêdîka dest pê bikim. Ez xurt nakim ji ber ku ez dixwazim hêdî hêdî gav bi gav lê bela bikim. Werim aliyê dinê jî. Holo. Ez ê werim îşa hêdîka rengê xwe her carê biguherînim. Tona reng biguherînim. Belê Luqman ez dixwazim dîmenê mezin bikim piçekî xweştir xuya bibe ew. Belê, belê, belê. Pir baştir dibe. Em dîsanê werim ya tarî piçekî hinekî tarî bikim. Em ê bilez wilo çê bikin. Baş we dît bê çawa ez wê rengê wê dadigirim. Hêdîka Ya soft bi kar tînim hê êdî destê xwe li ser dibim heya ku reng tê kevna hevdû de. Ev mesela siyê yê mesela tariyê divê ku mere zanibe. Cem min niha baş e ez werim piçekî veya spî bikim orta wê na jî hêdîka pirça xwe piçûçik bikim. Û ez ê werim niha wela xwe dêne çawa cem derket ez ê werim niha çi bikim ya şaxê wê jî çê bikim şaxê wê jî werim keskê tarî û firça me ez dîsanê bikim ew jî bikim elfelak hêdîka li jor bibim. Li kêlekê tenê dibim. Wexta me ez bar dikim hindik ji mer ma ez ê wilo bes bi lez çê bikim ji ber ku hûn zanibin bê çawa yê. Ha niha li cem me baş çê bû wilo piçekî tarî bikim wilo mesela roniyê hinekî aşkêleka de li vê de derbas bikim. Wilo hinekî ji vî alî jî niha baş e. Ez werim ya jor ev ê yanê jî tarî bikim piçekî berawere. Ev renga kêleka wê ah kirî. Lazim ez bikim elfalak ji bîr nekim min derket ji ber rengê min. Piçekî tarî bikim. Ah wilo li cem me baş çêbû niha. Baş. Niha zê werim çi bikim? Werim siya wê çê bikim. Ana siya wê na her du van her duana ez ê Ez dikarim wan kapî bikim ya ez dikarim tenê bi firçak tarî werim rengê tarî reş hewlo ev renga rengê tarî û ez werim bi firça xwe firça ev firça software soft brush ez li bin wêna li bin qatek nih çê bikim qatek nih çê kir û ez wê qata nih bînim bin wê û ez bala xwe dêm ez ah li vê de piçikekî hewlo bikim. Û hinekî bînin, hinekî jî ev jî selal bikin heya jin bê zirav û holo bikin. Ez rajê me, ez ana giştika bikim yek, bikim wan bi hevdu girê bidim, jê bêjim marriage û bigînim hevdu beraber bi yek qat ji bo ku ez mezin bikim. Wedî bê çawa çêbû? Ev Belê ev jî bi rastî Luqman. Luqman ji kerema xwe em bila timelapsa wê jî bibînin eger çêdibe ew pir baş dibe. Ez ê bes tiştekî berî goz bikim ez ê veya piçikekî roniyê lê zêde bikim helvê de. Pir baş dibe. Zêde bikim hewlo. Ji bo xweşik bêtir xwanê bikim. Bala xwe danê çawa me bilez çêkir hinekî bes yanî derket wek tiştê ku em dixwazin bi rengekî gelekî asan û xweşik. Niha ez werim ser Ji bo timelapsa wê jî kerem bik Ferhat. Belê gelekî spas Luqman ew pir baş dibe ku timelapse jî bê dîtin pir xweş bû bi rastî mala te awa pir xweş xuya dike gelekî Belê wilo ew her du tiştana bi lez me kir me got em dixwazin ji we re par vekin çawa em leyera bi kar bînin qata bi kar bînin û çawa em bixwazin sûretekî bînin bi asanî me re kar bike. Me du teknîk bi kar anîn, yek jê soft bi firçê got bi kar anîn firça soft bû yek ji wan a û ya dinê jî ya ew wêneyê din got bi kar anî ya pirtiqalê ew heya çi bû me ya çarkol bi kar anî. Çarkol ji ber ku piçekî qalkê wê zivir bû ji ber lo hatim çarkol ev Ev çarkol ji hevdu cuda ne. Yanî rengekî hişk, rengekî vekirî divê meriv vana zanibe ji bo firçê çawa elfalak bi kar bîne û çawa qata qat li du qatekî bi kar bîne û ez dibêjim bes e mala we ava Gelekî spas bi rastî îro jî pir westiyayî Hêvî dikim hêvî dikim ku bi dilê we be hûn jî bişopînin ser kar bikin û ji me re bişînin wê gelekî baş be. Hetanî sêşema din şad û bextewir bin. Gelekî spas Luqman, temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameyê heta sêşema bê û duwazdehê nîvro bi dema Washingtona paytext bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdehê nîvro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.